YPJ ji me re nasname ye. YPJ ji me re serkeftin e. YPJ ji me re pîroz e. YPJ ji me re nasnama me herî giringî ye niha em serê xwe pê re dikin YPJ yî. Kesek bê ez te qebûl nakim ez jî wî qebûl nakim. Mada nasnama min tune ye û tu tu jinê qebûl nake û tu nasnama jinê û YPJ qebûl nake ez jî te qebûl nakim. Ez li ser axa xwe me, ez li welatê xwe me li ser erdê xwe me. Ez ê jî li ber xwe bidim wek navê YPJ, wek YPJ, wek dayika şehîda ez ê li ber xwe bidim û ez ê bidim ser şopa YPJ heta niquta xwîna xwe dawî. Li hemberî DAIŞ şer kir, YPJ li hemberî li hemberî çeta şer kir, YPJ li hemberî zor û zehmetiyê serî rakir, YPJ yekîtî çêkir, YPJ YPJ di cihê xwe di meclisa digirt. YPJ cihê xwe di sînora digirt, YPJ cihê xwe di serê li hemû derê YPJ cihê xwe girt. Çima îro YPJ qebûl nakin? Eger dinyayê hemê destpêkê em qebûl kirin, çima îro me qebûl nakin? Bera her çav li hêza YPJ dikevin, ji tirsa me qebûl nakin, ji tirsa jinê qebûl nakin. Jin ne ne jinek bi jina berê ye. Ne jin jina ku îro ji bêjin wela ez ê serê xwe bitewînim. Em serê xwe ji tu kesî re natewînin. Em ê li ber xwe bidin hetanî nuqta xwîna dawî hetanî ku em bigihên bigihên armanca xwe heya em bigihên azadiya xwe em jin in. Tu carî em ji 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 nasnama xwe fedî nakin. Em jinbûna xwe fedî nakin. Em em ê li ser soza xwe bin. Ne ji bo malê çû, ne ji bo zarokan çû, ne ji bo bavûcê xwe çû. Ji bo vî miletî çû. Ji bo vî yanî ji bo însanetî çû. Ji bo namûsa me nerê ber piya, ji bo malê me nerê talan nebê, ji bo tiştê me nerê. Ew jî kete nav hevalê xwe û çû YPJ û şehîd ket. Em pê serbilind bi şehîdbûna wê. Wê jî pirtûka xwe avêt û rahişt rext û selihê û ew jî tevî refê YPJ bû. Tevî refê YPJ bû wê çaxê Cêşil Hur hat. Bajarê Til Temir berê xwe da bajarê Til Temir Cêşil Hur bû. Me û Cêşil Hur şer kir, me Cêşil Hur şkenand, di pişt rê derket Cebheti Nesra. Cebheti Nesra jî hat keçê me YPJ bi hêzê xwe yî xurt mil bi mil bi zilam re şer kir û ew jî şkenandin. Ma di pişt rê ca pişt cara sisiya derket DAIŞ. Ema gişê wan DAIŞê Erdogan bi xwe bûn jî. Û anha jî ev hikûmeta me anha ew bi xwe qanûna DAIŞ dimeşînê. Hikûmeta me Şamê hatî divê YPG tune yê. Madem ew tune yê em jî tune ne. Em jî tune ne û em vî tiştî qet qebûl nakin li ser xwe. Ne li ser xwe ne ser keçê xwe. Îro tê YPG tune bin em jî tune ne. Em jin em jin me xwe parast. Em li kolana bûn, em li şarê xwe, li taxê xwe bûn, me raştibû rext û serihê xwe. Em jî weke YPCa xwe bûn. YPC tune bê, em jî tune nê. YPC nasnama me yî. YPC milet hemî dewleta me qebûl kirinê bi çîka YPCa me. YPC li her derê şer kir û li her derê DAIŞ şkenand û li her derê şerê xwe kiriyê û îro ew bên em wan qebûl nakin. YPG bera tune bê em jî wan qebûl nakin û em jî wan di nav xwe naxwazin. Bera neyên cem me û bera nebêjin wela em ê jî bibin, em ê tevî hevdû bibin. Em tev hev nabin. Madem YPG me qebûl nakin em jî wan qebûl nakin. Jinê Rojava tev dê bê naskirin. Em Kurd hene, Ereb hene, Elewî hene, em her kes hene. Dibê jin bê naskirin bi navê YPG. Em YPGa xwe di nav xwe qebûl dikin û vê hêzê di nav hêza xwe qebûl dikin.